Bismillahirrahmanirrahim. Eger hûn bixwazin milet nas bikin, ka milet exlaqê wî, tebîetê wî, zihniyeta wî, mîjiyê wî, bîr û baweriya wî çawa ye? Hûn bixwazin nas bikin, a ji xwe re li va fenomenê TikTokê mêzênin. Bi fenomenê TikTokê exlaq û tebîet û zihniyeta wa bê çilo ye, milet jî eynî di wê zihniyetê de ye. Xirabtir e jî. Lewra ew millet temsîl dikin. Lewra her yekî ji van fenomena bi milyona taqîbçiyê wa hene. Yê herî kêm 2 milyon 3 milyon in. Ê 20 milyon hene, ê 3 milyon hene. Îş û karê wa fihûş e, zina ye, îçkî ye, esrar e, eroîn e, fehşatî û çepelî ye. Zilam û pîrek derdikevin di wir de ji ewretê jin û mêr pê ve, ji cêr û xebera pê ve, ji binê lihêfê, ji bêedebî, bêheyayiyê pê ve tiştekî dî civata wan nîne. Weka hebele hûbela, weka Sevda Zengîn, Hulya Mizgîn, ew Melek Azad, Serbest Xoca, Emîn Axa, Serbest Mala. Ew yek heye zilama xwe weke pîreka dike, yek heye pîreka xwe weke zilama dike. Ew Çilgin Dondurmacî, ew Şirdancî Mehmet ewê ku hûr û rûviya bi devê pîreka ve dike, bi devê ama nizanim ez bê çî dî. Got millet zihniyeta wa ne wiha bana ev însan taqîm nedikirin, vîdeoyê wa begen nedikirin û hej wa nedikirin. Û van kesan bi milyon dolara pere qezenç dikin ser pişta vî milletî. Milletê ehmeq ê weke wa. Yek ji wana me de got sê sala de got min sê milyar avro min qezenç kirin. Sê milyar ew serbest xoca. Ya wî vî ji millet re çi kiriye? Çi menfîeta wî, bernameyê wî, weşanê wî digihê millet? Ji çêr û xebera pê ve tiştekî dî nadê millet û millet 3000 milyar euro euro jê re dişêne. Ê got millet ne dibê zihniyetê de bê. Wê vana ser pişta vana wê milyona taqîpçiyê wa çêbin. Lewmanê Allah Teala di Qur'ana pîroz de dibê zafê însana ji rê derketîna. Dibê zafê însana muşrik in, zafê însana bêaqil in, aqilê xwe naşixulênin, zafê însana fasiq in, zafê însana mucrim in. Pîsîtî û zehfîtî her tim pev re ye. Rebê alemê behsa zehfîtiyê piraniyê her tim bi neqencî dike. A millet hûn bixwazin nas bikin ji xwe re li va fenomena mêzênin. Ew jî weke hev in.